Diçim Washington Bessam Îshaq nûnerê Mesedê li gel min e. Birêz Îshaq bi xêr hatî. Amerîkî hîn weke berê nêzîkî we dibin yanî helwesta Amerîkiyan li hemberî rêveberiya xweser her wekû xwe maye yan guhertinek tê de çêbûye? Silav û spas ji bo mêvandariyê. Silav ji bo temaşevanên hêja. Derbarê rewşa me li Amerîkayê, nivîsgeha me bi awayekî fermî ya hatiye tomarkirin li Amerîka weke nûnertiya Encûmena Sûriya Demokratîk. Her wiha Xwestek heye ji hemû aliyan ve li Washingtonê ji aliyên rêveberiyê ve an jî ji endamên kongresê an jî navendên lêkolîn û xwendinê ku ku nivîsgeha MSD'ê li Washingtonê berdewam be di karê xwe de da ku bibe pirek di veguhestina nerînên siyasî di navbera Hemû aliyên li Sûriyê de û kesên ku girîngiyê didin rewşa Sûriyê. Birêz Bessam Îshaq, ema întegrasyon çêdibe, îndîmac çêdibe. Mesedê jî îndîmacî hikûmetê dibe yan na? Em hevpeymaniyeke siyasî ne ku em nerîneke siyasî pêşkêş dikin, lê em ne saziyeke siyaseta cîbicîkirina weke Rêveberiya Xweser û em ne weke Hêzên Sûriye Demokratîk in ku weke rêxistineke leşkerî ye. Em nerînên siyasî pêşkêş dikin derbarê pêşeroja Sûriyê, Sûriya pêşerojê û tiştekî normal e ku em berdewam bin di karê xwe de weke hevpeymaniyeke siyasî ya Sûriyê. Rêveberiya Xweser dimîne li gor nerîna Amerîka yan bi temamî divê rêveberî nemîne, întegreyî saziyên hikûmetê bibe? Amerîkî dixwazin bibînin weke ku em pê dihesin di axaftina wan de ku tevlîbûneke rastî hebe ne weke helandinek hebe ku rêveberê xweser nehele Di nerînên xwe de, di bîrwerên xwe de, di nerînên xwe de, di hêviyên xwe de derbarê ewlehiyê li ji bo navçeyên Bakur Rojhilatê Sûriyê û zarokên wê beşek bin ji biryarê bin ku rojane bandorê li gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin. Û ku seqamgiriyeke rastî û razîbûneke hemû pêkhateyan hebe li bakur rojhilat, ji ber ku ev yek seqamgîrî ye di dema nêzîk de an jî di dema dûr de. Ev vê yekê dibînin di axaftina endamên kongresê an jî berpirsên Amerîkî. Ji ber vê yekê ew naxwazin ku ku weke hegemoniyek hebe ji aliyê navendê ve ew dizanin heger hegemonî hebe û heger derfet ji bo xelkê navçeyê nete dayîn ku beşdar bin di rêvebirina karûbarên xwe yên navxweyî re ev yek dê seqamgiriyê çêneke. Mesela pêşeroja Sûriyê her welatekî merkezî ye. Sentralîst e yan jî li gor nerîna Amerîkan, foksa Amerîkiyan wê welatekî çawa be? Le merkezî be, federalî be, otonomî be? Yanî yanî Sûriya pêşerojê dibe Sûriyeke çawa? Birêz Îshaq. Ew dixwazin ku Sûriyeke yekgirtî be lê ew dizanin bi rêya ezmûna wan a siyasî ya navxwe li Amerîka û ezmûnên cîhanî yên dîtir li dewletên cuda ku ku yekbûn rêyeke ku azadiyê bidî rêveberiyên xwecihî ku karûbarên xwe yên navxwe birêve bibin û ev yek ne li dijî yekbûna dewleta Sûriyeyê beravajî wê yekê ew ê yekgirtina dewletê bi hêz bike. Ji ber ku ev yek dê xizmetguzariyan baş bike, biryaran ji xelkê navçeyê nêzîk bike ku ew biryar ji aliyê hin kesan ve bêne dayîn ji aliyê kesên ku ji wê navçeyê ne ku dixwazin xizmeta wê bikin weke ku îro li Hesekê û ev jî xaleke erênî ye ku parêzgarê Hesekê bo yekem car ji xelkê Hesekê ye lê derbarê destnîş Teyînatên ku niha dibin ser asta saziyên dewletê ku divê entegrasyon be, razîbûneke giştî tune ji aliyê xelkê navçeyê ve û ji aliyê nerîna piraniya xelk piraniya kesên li Washingtonê li ser asta Kongresê. Ji ber vê yekê îro li Washingtonê em dibînin ku Wek çalek heye di navbera helwêsta rêveberiya Amerîkayê û siyaseta wê ve derbarê Sûriyê û di navbera Kongresê ji aliyekî din ve. Başa tiştekî din çi garantî heye ku di destûra bê destûra nû ya Sûriyê de mafên Kurdan, mafên pêkhateyên din parastî bin? Dema ku dibêjim mafê Kurdan birêz Îshaq yanî mafê Kurdan weke neteweyekî cuda li Sûriyê. Em li vir li Washingtonê em pê hîs dikin ku rêveberiya Amerîka naxwaze destwerdanê di karûbarên navxwe Sûriyê de destwerdan bike. Ew hin berjewendiyên wan hene dixwazin pêk bîne lê dixwazin ku Sûrî bi xwe biryarê bidin çawa bi hev re bijîn, çawa destûra xwe binivîsin. Ji ber vê yekê garantiya vê yekê jî vekirîbûna Sûriyan e li hember hev divê nûnertiyaka rastî ji bo hemû pêkhateyên Sûriyê hebe. Kurd bin, Suryan bin, Hemû pêkhate li ser destûreke ne ku ew derbirîneke civakî be ji bo Sûriyeyê. Ji bilî vê yekê ti garantiyên derve dê bê sûd bin ji ber ku gelek di dîroka dewletan ve hatiye kirin ku garantî ji derve ve dihatin lê ti sûda wan tune bû di pirsgirêkan de. Garantiya rastî ya sereke Ew xelkê welatê Sûriyê ne ku bi xwe ku nûnertiyeke rastî hebe. Lê gelek guman hene derbarê vê yekê ku dê rast nûnertiyeke rastî hebe. Ji ber vê yekê rêveberiya nû li Şamê niha di bin çavdêriyê de ye li vir li Washingtonê. Gelek dixwazin bizanibin gelo ev dê bikaribe nûnertiya hemû Sûriyan bibe ku va cihêrengiya Sûriyê birêve bibe, ku dewleteke seqamgîr ava bike ku dewleta dewletên din bikaribin vê re bidin û bistînin. Gelekî spas mala te ava. Nûnerê Mesedê li Washington Bessam Îshaq.